بەکارن هێژا دەم باش ئەمێ ئیرۆ دارباسی وانەیەکە نو بن ji pirtûka wêjeya Kurdî ya Amedayî yek rûpela 111 navnîşana waneya me ya îro Alî Herîrî kes ji min ku bi navî nebîstiye ew tê naskin ku yek ji pêşengê wêjeya Kurdî ye pêşengtî û girîngiya Alî Herîrî di wêjeya Kurdî de ku ew yekemîn kes piştî hatina misilmantiyê bi zimanê Kurdî zaravê kurmancî nivîsandiye. Ji bo em bêhtir Alî Herîrî nas bikin em ê bi hevdûra pirtûka xwe bi ser rûpela 111 vekin û bi hevdûra vê wanê şîrove bikin. Alî Herîrî li gundê Herîrê yê girêdayî navçeya şenzînan ya Çolemêrgê di sala 1010 de ji dayîk bûye. Di sala 1079 de li gundê Herîrê koça dawî kiriye û li heman cihî hatiye veşartin. Tê gotin ku Alî Herîrî yekemîn wêjevanê Kurd e ku piştî hatina İslamê bi zaraveyê kurmancî nivîsiye. Hêjatiya Baba Tahirê Hemedanî di zaraveyê lorî de çi be? Ya Alî Herîrî jî di zaraveyê kurmancî de ew e. Zanyar û wêjevanê Kurd Ehmedê Xanî Alî Herîrî yek ji pêşeng û mezinên wêjeya Kurdî dîtiye û di vê helbesta xwe de cih û mezinbûna wî diyar dike. Gerdê hebûya me jî xudanek, Alî keremek, letîfe danek, ilm û huner û kemal û iz'an, şe'r û xezel û kitêb û dîwan, ev cins bûba li ba wî memûl, ev neqid bûba li nik wî meqbûl, min dê elema kelamê mewzûn, Alî bikira li banê gerdûn. Bi navê ruha melê cezîrî, pêheyî bikira Alî Herîrî, keyfek we bida feqyê teyran, heta bi ebed bimayê heyran. Dîwaneke helbestan a bi zaraveyê kurmancî ya Alî Herîrî heye. Ji malbeta Alî Herîrî gelek zanyarên olî rabûne, gundê Herîrê cihê zanist û fêrbûna olî bû. Ji ber vê yekê Alî Herîrî jî weke feylesûf û wêjevanekî navdar dê wan dibistanan de perwerde bûye. Gelek helbestên wî yên bi nirx di destên me de hene. Em ê niha helbesteke Alî Herîrî bixwînin. Çavên min xwîn ji dibarî, ji ber ebleqît xumarî, wekî ava dicarî, bêwext û bêmecal e. Gerden şûşa nebatê, lêvê şerbeta heyatê, ji hisnabet û welatî, bi min cahî helal e. Medhê di nazenînan, wesfê dixwin şîrînan, wekî dewr û yasînan, ez her dikim emal e. Baxê ku sed bihar lê, bilbilê lalezar lê, ku sed gulê bixar lê, bilbilî nale nale. Ji hindê bînin teracî, ji mermerî bînin xeracî, ji Romê bistînin bace, ji bo xemle şepala. Dêm xalên dihûr lê, enya zilfit stûr lê, rûnîva guhêtûr lê, mehbûba bêmîsal e. Hisna te ya hebîba, dilek min jê xerîba, Elî tu bikî nesîba,
دست بدت وصالا حسنا تيا دلخاها دلبر لبسي سياها بمن كعبة اللها طواف دكم هر صالا جهند بينن تالاني بكن كل سبحاني جبو چاوي شهلاني ديما بتن سرسالا چند ببيجا علي صادق جا أسرار دقايق جوان وصف دلايق جا حسنا يا دلالا واتين پەیوان ئەبلەقێت بەلەک ڕەش و سپی خمار سەرخۆش مەست مەجال دەرفەت دەلیل نەبات شیناتی حسن نازداری خۆشکی جاهی کەسێ ناودار مەدح پەسن نازەنین تەر و نازک وەسفێ پەسن ئەمال هێوی تاراج بازرگانی خەراج باج بێش زلف بسک محبوب حەسکری میسال میناک حەبیب ئەڤیندار وەساڵ گەهاندن سیاه ڕەش سبحان خودایی خوزایی پرسن نرخاندنێ پرسایەکێ مالکا چاران بخوینە و بە چێ ڕێبازی هاتیە نویساندن شیرۆڤە بکە پرسا دەدویان دێ کیژان سەردەمێدا هەلبەست و زاراڤەی کورمانجی هاتیە نویساندن لێکۆڵین بکە